Bi xwe pilê te difirotîn û dîsan bi zavakirî ku eqda gel hunermenda çêken û destpêkê jî parê xwe dayne wan hunermenda. Dîsan mesrefeka hera baş bo rîglam û bo bêjîn kel û pelin ahengê xwe dikirîn. Ev e weko bêjîn amar ez neşêm bêjim herêkê hinde pareyê serf kirî lê bêjîn heker hemî bêjîn parêzgeha ev kare bête kirin û bête rawestandin em jî piştevanîn û em û hunermend hemî jî bi pesenda vê biryarê dikin û dê piştevan bin lê eger li cihekî bête kirin û cihekê dî bê neête kirin em ne piştevanî bi rastî em jî dê mewqifê xwe dê diyar kein û dê piştevanê endamê xwe bîn. Mewqifê we dê çi bî? Mewqifê me me nevêt em bêjîn mewqifê me ev e çunkî em bêjîn mewqifê me ew e ku piştevaniya endamê xwe bikin. Lê wekû biryarên hikûmî, biryarên biryarên wezaretî em hemî piştevanîn. Lê me nevêtin ew bêjîn ferq û cidayî hebît navbera parêzgeh û bo parêzgeha. Çunkî heta şivêdî jî ev ahengeyê hatine gêran û heta şivêdî heta spêdê du sê kafiyeka me dît li Hevlêrê bi rêya snapa bi rêya sosyalê de me dît ahengê xwe berdewamiyê dayînê û yê dikin. Lê berû jî li Duhokê roja 24 heyvê biryara qedexeya hatiye kirin û her çi me çi aheng jî nînin bo zanîn tenê me destîrî digel qeymeqamiya Duhokê bo van hunermendar girtî bo weko live music zêdetir ne.